İsmim Kazım Kocatürk. Navê min Kazım Kocatürk e. Di sala 2013 de çûme hecê. Kehf suresi Ev şikeft di Sûreya Kehf a di Qur'anê de bûye mijara ayeta Xwedê. bir mağaradır. Bu kişiler Kesên di vê şikefta Tarsûsê de razane ji rêveberiya şah razî nebûne. fazla şikayetçi olurlar. Şah jî xwestiye serê wan kesan jê bike. Bu adamlar Piştî ku wan kesan ev fermana şah bihîstine, bunun bi haberini pêyan alma ji burada Tarsûsê rabûne û hatine vê derê. haber yayan buraya geldi. Li vê derê rastî şivanekî hatine. Burada Ji şivan dipirsin, çobana sorarlar. ka gelo li van deran şikeftek heye ku bikarin xwetê de veşîrin. Saklanacak, gizlenecek bir mağara. Ew şivan jî vê şikeftê dizane û nîşanî wan dide. O çobanda Piştî hingê şah dibihîze ku wan xwe li şikeftê veşartiye. buraya kaçtığını Leşkerên xwe li pey wan da dişîne da ku wan bikujin. kendi adamlarını Lê leşkerên şah dema tên şikeftê ne şivan dibînin û ne jî wan kesên mübarek. mübarek yatırları bulabilirler. Kur'an-ı Azimşan'da Allah Di ayeta pîrûz de Xwedayê mezin diferme ku wan xwe sipartine me. sığındılar. Biz Me jî ji bo parastina wan tişta pêwîst kir. onlara gereğini Me yaptık. 309 sal ew li vê derê razandin. Onları orada uyuttuk. Piştî 309 salan ji xewê radibin ji hev dipirsin. Gelo, ev çi qas bû em razane? Yek ji wan got tenê rojekê, yekî din got heta nîvro. Rabûn û di nava xwe de kesek ji bo kirîna xwarinê verê kirine derve. Gönderdiler. Ew kes rabû çû Tarsûsê û xwest ji firinekê nam bikire. Xwediyê firinê dema dît ku pereyê beriya 305 salan daye wî, jê kete şikê û agahî gihanda şahê wê serdemê. Şah leşkerên xwe şandin û ew kes girtin. Jê pirsîn, kanê hevalên te? Wî jî leşker anîne vê şikeftê. Lê ji nişkê ve temaşe kirin, ne ew kes ne jî hevalên wî ne diyar bûn. Lê Xwedayê mezin û dilûvan e. Ew di hikmeta xwe ya îlahî de veşartin û neda destê wan zaliman. Aybeyledi. Ev der ji bo wan kesên ku bi bîr û baweriyeke rast tên niyaz û duayan dikin, eger heft caran werin weke xêra çûna hecê ye. Lê ya rast dîsa Xwedayê mezin dizane. Celali bilir. الذين يؤمنون بما